Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî, bi aramî û aşitî û selametî bimîn înşellah. Carkê jî jî weşana zindî bernama xewna da el hember we me. Ji we re dibêjim xewa we xweş, xewnê we xweş, şeva we xweş be înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Guhdarên hêja Destpêkê de însan di xewnê de weka bûfa, bûfa, qulûba û cihê ku însan dibêjin gîşa ya tiştekî wilo weka qulûbekê, qulûba, gîşa, bûfa wê xwe deverê wilo ku însan pê derbas bin mekanê piçûk însan di xew de bibînî çi ye? Belê. Çiqa tiştê ku merov di xew de bibînî ku spî bin qenc e. A vêca ji xeynî wê najîkê însan di xewdê de mêrgê bibînî. Mêrga. Tedî wilo mêrga goşt dikelênin dikelênin pîvaza heta wilo diherijî bi erebî dibên herîs. Însan wê ne di xew de bibînî çi ya dîtina yanî mêrgê herîsê di xew de yanî bi tirkî karin bêjin we bi kurmancî dibên qelî. Bi tirkî dibên qawurma. Dîtina wê na hema xema. A hinek jî bêna wela keşk navê wê na keşka rizqeke ya rehet a. A mêrga keşkê tîcareta tîcareta bi kar a. A wextê ku bi dohn bî karê wê hê bêhtir e. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de bixûrê bibînî bixûr. Bixûr te dî wilo darik ne biçûk in wilo li ber mewlûda wa dişewitînin ji bo bêhna xweş bidî. Ji însan di xew de wê bibînî çiya Dîtina bixûrê di xewnê de tê tiştekî bi ser kevî. Di karekî de karekî tê wilo bi hevdûxî tê bi ser kevî ew jî çû. Ma çi însan di xew de golike deveha bibînî, golika deveha. Gol, dîtina golka deveha di xewnê de delaletî ser ilm û hidayetê dikî. Ew jî çû. Ma çi însan di xewnê de lawabo bibînî. Lawabo ya jî tuwalet. Di malê de lawa mezin di malê de tuwalet weya xwe lawabo. Ew çiya Dibê malê civandiya û dîtina lawabo tuwaletê di mala de ê ku bibînî fiqr e, feqîrtî ye. Ê ku bînî di xew de gawî ketiya tuwaletê û tê de dimênî jê dernakevî ew çiya ew însan wê kevî hepsê. Ê ku bibînî gewa wî şîr şîr diberdî tuwaletê di weya xwe diberdî lawabo ya jî kê di xew de dimeyizênî Bê mana mîz dikî, mîza wî na şîr e ya jî hingiv a. Ew çi ya? Dibe ew însan bi pîreka xwe re wê ji paş ve muamele bikî. Belê. Ji hineka re jî kê dîtina tuwaletê ya jî ya lawabo Nobetçiyê dar e. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de mesela texmîna bibînî. Terazî tiştekî mesele bê gelo maf çi qas e? Çend kîlo ye, çend metre ye, çend elbe, çend olçek e yanî xewneke wilo bibînî. Yanî çi qasî. A. Di xewnê de delerkî ser mal dikî. Malekî rehet pê werî sêwîna. Ema hinekî ji texmîne bibînî ew çiya feqîrtiya. Ew çi? Ma çi guhdarên hêja însan di xewnê de stêrika bibînî. Dîtina stêrika çi ye? Stêrik. Êgo stêrika bibînî însanekî eşref e wê şeref bî şeref pê kevê. Êgo bibînî di xew de gewa wî stêrk rohnî dikin, stêrka wilo dibiriqênî û stêrika di mala xwe de bibînî, gawî di mala wî de stêrik wilo bi rohnî na û mile jî lê hatiye hev, ew çi ye? Ew di însan wê bî reîsê qewmê xwe. Êgo bibînî di xew de gewa wî stêrikê pişewq di mala wî de ne ew çi ye? Dibê wê eşrafê qewmê wî ne di mala wî de civînêkin. Êgo bibînî di xewnê de ga destê wî de stêrik heye ew çi ye? Bê Xwedê Teala ewladekî rûmet bi mezin bidiyê. Ê go bînî di xew da, ê di xew de û bînî ga î stêrika didizî. Kewkeb. Stêrika didizî çi ya? Ê dibe ew însan wê dizîkê bikî dizîke bi qîmet. Ya jî kê wê dizîke belaş bikî. Ê go bînî di xew da ga wa wî stêrik ji azmana ketin. Ew çi ya? Ji dibînî di xew de stêrik ji azmana dikevin cihkî de. Ew çiya dibê ew cihê ku stêrik lê dikevin di wî cihî de guneh çêdibin. Bi giranî jî kê bi giştî stêrik Giştiya delaletî ser selteneta dewletê dikî, ser eşrafa dikî, de li ser elima dikî. Ê go bibînî di xew de gewa wî di mala wî na da stêrik hena gelek ema. Ew çiya dibe wê nesla wî zêde bîyî. Dibe ê ku bibînî di xew de heft stêrik wilo digerin. Na heft bi tirkî bên gêzegan zanê heft stêrikê wilo mezin gêzegan wilo digerin wilo bibînî di xew de û çi ye dibe delaletê.